Mehê rojî gelê misilman e. Meheke bi qedr û qîmet e. Meheke ezametê xwe li cem Xwedê Teala pir e. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibî, Ya eyyuhellezîne amenûttequllah, Ya êhane îman bi Xwedê û pêxember anîn, ji Xwedê bitirsin. Binêrin we siba re çi hazir kirî. Yanî wiqasa qiyamet nêzik e, wiqasa mirin nêzik e însên e xwe ji vê qiyametê re hazir ke. Meha rojê tê. Xwedê Teala bi qismetê me kê. Em nizanin derbeke din ê em digine rojê, nagine rojê wila em rojê re dimirine. Mirin pir bî, milet pir dimire, emelê salih bikin û nizanin kî çax dimirine. Xwe ji huzûrî Rebbî xwe re em xwe hazir kin gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de vê, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablîkum. Ya êhane îman bi Xwedê û pêxember anîn, rûcî ser we ferz e bîne ummeta berî Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Rûcî ferz e, ferza Xwedê Teala ne. Çi re rûcî ferz e? Meqseda xwe ya Rebî tu me tî û birçî bikî na, leellekum tetteqûn, belkî hûn ji Xwedê Teala bitirsin. Îmanê we zêde bibe û xwe dûre tiştê heram xin. Gule emrê Xwedê Teala kin. Meqseda îbadetan gişkî gelê misilmanan in û însan xwe dûre heramî xê, dûre rê îhana Xwedê Teala hez nake xwe dûre wê rê xê. Pêxember aleyhi selatu weselam ku rojî dihat, sehabeyan re digot Caekum şehrun mubarek, meheke bereketlî ye. Ji to ne bereketlî ye û bereketa Xwedê Teala tê de dadikeve. Bereketa Xwedê Teala dadikeve, rehmê Xwedê Teala dadikeve. Ê gunekar gunê wan af dike çiqas te gune kiribû û tê de ecrî pir re gelê misilmanan. Ecrê rojê jî Xwedê Teala dibî başqê li min dikeve. Ez kê ecrê rojê cihê bi îbadê xwe dime. Nimî, sedeqe, zike her tişt Xwedê Teala ecrê wê cihê kirî ê rojê tenê li halê xwe gelê misilman. Ê rojê bi tenê xwe gelê misilman e. Ezemetê mehê rojê pir e gelê misilman. Em xwe hazir dikine malê xwe û filanê xwe gî hazir dikine rojê re berî giyan însan va dilê hazir ke gelê misilman. Berî giyan vî dilê hazir ke ji rojê re gelê misilman. Teqwa ha hûna bine pêxember aleyhî selatu weselam. Wextê îbadetê te û nimê te û rojê te û her tiştî te va dila pak nekir fayde ji îbadetê xwe tu narinî gelê misilman. Va dila kê pak bikî ku Xwedê dilî te nehêrî bire bire dilî te yî saxlem e. Hasûdî tê tune, nerindî tê tune. Dilekî pak e binî ku Xwedê Teala jê hez dike. Dibê Xwedê Teala li şiklî we nanêre, çelengî û cemalê we nanêre, dirêjiyê we nanêre, tu li çi dinêrî ya Reb? Îlâ qulûbîkum we e'malîkum, ez li dilî we dinêrim û li emelê we dinêrim. Dilî we dinêrin û li emelê we dinêrin. Ka dilî we de wetê wefa emela kir sebî çi dikine hûn? Sebî em berva Xwedê Teala li her. Sebî Xwedê me af bike. Sebî gunê me af bike. Sebî xatirî me cinnetê ke. Sebî xatirî me dûre cehennemê xe. Meheke bereketeke lê misilmanan. Em xwe jê re hazir kin. Bi zikir, bi nimî, bi Quranê her tiştê de ecir gelê misilmanan siwabê xwe taq taq e gelê misilman. Ku heger dervayî rojê siwabek bi dehan e, hindirî rojê de siwabek bi sediyê û bi hezarî ye. Kes ecrî wê nizane ji Xwedê Teala tê va gelê misilmanan. Em nizanin dibe em hîro deşa dinyayê dikin gelê misilman. Ku em çûne huzurê Xwedê Teala bira dest boş nerin, bira em fedî kar dernekevin gelê misilman. Yekî tabiînan giriya, got tu çira digirîye? Got ez ditirsim rojî were û ez negime rojî. Ez ne nêv însanê ku ê hane rojê digirin ne nêv wan de bim. Ez dixwazim nêv wan de bim le eno siwabê rojê pir e, ecrê xwe pir e gelê misilman. Fehîn, Xwedê Teala bi qismetê me kê. Xwedê Teala bi qismetê me kê em rûciya xwe bigirin, tê de Qur'ana xwe bixwînin, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê her herfek bi deh hesenatan e. û deh jî Xwedê Teala taq taq dike, zikrê xwe bikin, hace zimanê xwe hebin, xeybetê nekin, nemîmetê nekin, îbadê ku Xwedê Teala jî hez dike em ji wan bin, bira rojê fayde li me bike gelê misilmanan. Heger te rojê de derew neterkandin, xeybet neterkandin, şûrê xelkê neterkandin, te heger bêbextî neterkandin, Xwedê Teala ney mihtace rojê tê gelê misilmanan. Meqseda rojê ino vî dilî pak bike ji heqdî û nerindî û pîsî, ji xeybetê, ji şûrê milet, ji bêbextiya, ji her tiştî pak bike. Wextê te va dila pak nekir, Xwedê Teala ney mihtac e te ku tu bi xwe tî û birçî bikî. Got heger yê xwe tî kir û birçî kir û xwe dûre va tişta nexist, rojê wî boş dare gelê misilman. Xwedê ney mihtac e rojê wî ye. Fe ya Rabbî ti me meha rojî kî. Ya Rabbî ti me mehê rojî de bînî ew îbadê te hez dikî ku ji te re îbadetê bikin em ji wan bin pê te rojiya me ji me qebûl bikî. Ya Rabbî ti rojiya me ji me qebûl bikî bi qismetê me kî me ji wan îbadê ku ti jê hez dikî me ji wan bike ya Rabbel Alemîn. Îbadê ku ti jê hez dikî me ji wan bike ya Rabbel Alemîn.